اما اکثر بچنه سویسرا جنیو برز رونی آیدن داره نویسکار و روزنامه وان لگل میک و بخوشی کارکی گلکی زیده کدک زیده جبوی مثلا زمان کردی و ناونتوی بونا زمان و پرسا کردان دده که کرونی تو بخیر هاتی رو داویدن باش. نه خیر آبی سپاس. بله دست پیکی است خوازم تجمره هنه کی بحثا گرینگی آوه بریاره بکه کجالیه انجمن شارداری باجار برنه و هاتیه ورگرتن چما گرینگه؟ چما گرینگه جبرکو بو فرمی yani çertezanın Suisse velatte ki 8 milyona çar zamanı yüfermiye le gele biyani el Suisse'da dijin evji de parlamentoya da zamanı vakti kutin ahaftine te vergerandine le Arabi, İtalyani, İspanyoli Kurdici ketna avan zamanı yani bu avaki fermi hat kabul kırne veya gelekirine de Ali da disa babir yara ki kemne vakti ku Kurd derekiş bu zaruki baxazın kari pervarda zamanı Kurdi peş bakın gerek proje çebikin u bidin hükümeti ev proje olarak kabul kırne zaru ve ki zamanı İtalyani yani İspanyoli anca Arabi evci bikarabın zamanı dahi perverde bebinin. Hatta hanine perverde yap zamanı Kurdi? Le mixabın Kurda dili var da tüccadeki nekriye. Ev biryareki kemnej boy Kurdacı derbazdı be. Lem xazın var zanni ku vakti ku proje peş bıkın, çebikin o bidin hükümet kabul dike. Yani tevi vakti ku dereki de her zaru kebin mamuseki proje ki peş dike de em bejin şarederiye anji hükümeti o projeyi te kabul kırne. Jboy ne kabul kırne tu sedemek ki tunne. Bırakır demeyi ya bizanıbın. Bale. Baya bader fatal Almanya hey ve disa de kanuna yek kanuna devleti Avrupa'yı yani Avrupa'yı yekti ve hatta kabul kırne pirkemne yani bir salaz dedetre le Suisseci baya derbazdı ve bırakeleme hay hebe beli o dikarın zarıxa be zamanı Kurdi o mamose aylığı anji hükümet bede yani bayağı bavaki fermiye. Kekroni ev piçekîjî yani kar û xebata diaspora Kurdî nîşan dide ji ber ku çend komeleyên Kurdan ev daxwaz ev pêşniyar kirine de encamê de jî hate qebûlkirin ev yek nîşan dide ku eger mirov nexwaze mafên mirov pesen nabin divê mirov ji bo wan kar bike û daxwazê bike ne wisa? Cara kemin serî lê xistin çar komal behevra hat kabul kirine. Ji bo ne kabul kirine tu sedemek ki tunne. Yani ew qasê 100,000 Kurd li Suîsê dijîn viya didin berçav û kabul dikin. Baya tişekî kanûnî yani mafê Kurdanê wekî hergelî. Geradvejin les minorités en Suisse. Anji em bêjin milletê ku em bêjin koşber li Suîsê o vana jî wextê ku nav xwe de kom bin ji bo zimanê xwe ji bo çenda xwe çi bixwazin dewlet mecbûr e qebûl bike. Ev biryar tenê li yek kantonê wê were cîbicîkirin yan li seranserî Swîsrayê? Na vî gavê li Bernê yani parlamentoya navenda Suîsrê yani paytexta Suîsrê loderê qebûl kirin gelek muhim. Wextê ku loderê hatibe qebûl kirine her kanton kanûnî cuda cuda ne li her kantona da jî derbaz dibe. Wextê ku bixwazin mümkün e. Belê. Dikare bibe numûne ji bo welatên din jî gelo meselen gelek welatên din yên Ewropa jî cav lê bikin bi taybetî ew welatên ku hejmara Kurdan lê zêde ye belavokên xwe malperên xwe zimanê Kurdî jî lê zêde bikin. Elbette divaya kanûna yekîtî Avrupayê de heye wextê ku bixwazin dibe. Mesela li Almanyê 11 zara mamosekî tov bike serî li şarederiyê bixe otomatik tê qebûl kirine aylığı wî mamosetê dayînê jê re em bêjin klasekî dibisanekî peyda dibe zarok bi Kurdî perwerde dibînin. Heya niha 6,000 zarok bi vî qeydê
zimanê Kurdî perwerde dibin. Lê va jmara ji bo 2 milyon kesî gelek kêm e. Em dikarin ya zêde bikin. Va derfet li Fransa jî heye. Wextê ku em bixwazin. Yani gerek em bêjin tabii ki bi awayê fermî tu proje çêbikî bidî hikûmetê tu bivêjî qasa zarok bi zimanê dayîk dixwazin perwerde bibînin. Yani wekî zimanê hilbijartî an jî em bêjin zimanê dayîk pêşxistin veya mahvekî xwezayî vî qeydê hatiye qebûlkirinê Bel. lê alîdira jî tiştekî jî heye. Yani em biya dikarin gelek pêş bixin. Yani mamoste aylık an otomatik ba devletê de tê dayînê. Mamoste dikarin vî warê da mobilizasyonekî çêbikin, jimendikî pir çêbikin û malbata hêşar bikin veya mümkün e. Kekronî bi Kurtî tu karvedanên negatif çêbûn li ser vê biryarê taybetî jaliyê Türkiye ve ji ber gelek caran Türkiye li dij derdikeve dema biryarên wiha tên. Heye hûn agadarin? Demek ki bar dikim sala par li Japonyayê hinek kursê Kurdî vebûbûn devleta Tirk bi awayê fermî mudaxele kiribû lê tabii nikaribû qedehe bide qedeha kirinê. Heyan niha dengek çê nebû ji ber ku vira Ewropayê bi rastî yani ew bibe sedema pêkenoka. Yani van tiştana yani nabe dibe ew nûçê pêkenok yani li Ewropayê vana nayê qebûl kirine. Belê. Belê gelekî spas bi rêzê Ronî Aydin dere nivîskar û rojnamevan ji Cinêv ji Swîsrayê mêvanê me bû zor spas.